Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 40. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume werger Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Xwişk û birayên delal, li vê dersa me ji beriya vê de em guhabî serê bêşekê, serê behsekê. Ev behs behsa çi dike? Dibêje Babu beyanî kesretî turuqil xeyrî. Ev baba, ev bêşa he, ev benda he li derheqê Pirbûna deriyên xêra, xêra de ye. Yanî kesê bive xêra bike, deriyên xêra pir in. Yanî gelek îmkanê wî hene û korib her wesîlê xêra ji xwe re bike. Ev bêşa hel derheqê vê de ye. Vêca em ê we heç ku ji beriya nuh jî her me we we dikira, em ê ji ayetên Quranê dest pê bikî. We heç ku Îmamê Newewî jî cih dayiyê. Dibêje Estaizu billah, Qal Allahu Teala, Xweda Teala hûlî gotiye, Ve ma tef'elû min xeyrin fe innallahe bihî elîm. Hûn çi xêra bikî, hûn çi çeşîdê xêra bikî, bizanbin ku Xwedê pê agahdar e, Xwedê pê zana ye, Xwedê zanika hewe çi kiriye. Ayetik dî ya Quranê, Ve ma tef'elû min xeyrin ye'lemhullah. Hûn çi xêra bikî bikin, Xwedê pê dizane. Nexwe yanî nebêjin ev xêra he biçûk e, ev mezin e, ev hino dît, nedît, min xefî kir, min eşkere nekir, min eşkere nekir ew xêr. Vê fikarê nekin, xêra bikin. Hûn çi xêra bikî, Xwedê pê dizane. Ayetik dî ya Quranê, Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Kim, kî hing misqal zerre, hing yanî giranahiya zerrekê, zerre çi ye? Wextê ku tirînca tavê dide mala, pencera re dide mala va, vêca ew leylanê, ew Piçkên tûzê li ber tirîja tavê dikevin, ji wa her piçek ji wa re dibêjin zerre. Zerre tişta herî herî biçûk ew e. Yanî femen ye'mel mithqale zerretin kî hing giranahiya zerrekê jî xêrê bike yerah yê feyda wê bibîne, yê karê wê bibîne li nik Xwedê û vê dinyayê jî çi li vê dinyayê çi li axretê miheqeq yê feyda wê bibîne. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Men amile salihen felinefsihi. Kî qencikê bike, emelê kiryarê qenc bike, feydedar bike, sûddar bike ji bo însan, ji bo nefsa bedena xwe, ji bo malbata xwe, ji bo miletê xwe, ji bo însaniyetê, kî tişta feydedar bike, sûddar bike, felinefsihi. Ew eslê xwe de ji bo xwe dike. Feyda wê ji bo wî bi xwe ye. Feyda wê yê vegerî, wergerî bal wî va. Wel ayatu fil babi kethiratun, Ayet li derheqê vê bêşê de, vê mijarê de pir in. We emmel ehadîthu fekethiratun cidden, Vêca hedîsên Pêxember ji aleyhi selatu weselam gellik gellik pirtir in di vê mijarê de. Wehiye geyru munhasiretin, Ev nayên hed û hesabê. Ew ku hedîs hene nayên hed û hesabê. Mû nikare hemiya bicevîne û hemiya pêşkêş bike. Fenezkuru tarafen minha em ê hindik yanî hinek hindik hinek yanî gelî gelî hindik zikir bikî û cih cih bidiyê li vê kitaba xwe de û pêşkêşî hewe bikî dibêje Îmamê Newewî Xwedê jê razî be. Hedîsa 117ê Hedîsa 117ê gora rîza Riyadussalihînê Hedîsa 117ê dibêje, An Ebî Zerrin Cundeb ibnî Cunadete qale qultu ya Resûlallah eyyul e'mali efdalu Ji Ebû Zer Cundê kurê Cunadeh hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be min dibêje, min got ya Qasidê Xwedê ya Resûlallah Ey Resûlê Xwedê, Qasidê Xwedê, eyyul e'malê efdalu, kê kêjan kêjan emel, kêjan kiryar herî herî fazîleta wê û xêra wê bêhtir e, efdaltir e? Qale, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam hûlî got, El îmanu bîllahî wel cîhadu fî sebîlillah. Got, îmana bi Xwedê. Îmana me, îmana me qewî be derheqê Xwedê de, baweriya me tam bi Xwedê be û û mû xwe biêşîne, wel cîhadu fî sebîlîllah, yanî xwe êşandina di rêya Xwedê de, mû xwe li rêya Xwedê de, rêya dînê Xwedê de, dînê Îslamê de, rêya rîska pêxemberê Xwedê de, rêya fêhmkirina Quranê de û tetbîq tetbîqkirina pey'anîna hukmên Quranê de mû xwe biêşîne, mû xwe biwestîne, cîhadu fî sebîlîllah ev e û yanî efdaltirê û xêrtirê kiryaran, emelan, ev e, îmana bi Xwedê û cîhada rêya Xwedê de. Qultu, Eyyu riqabi efdalu? Qale, Enfesuha inde ehliha we ekseruha semenen. Got min got, Gelo azadkirina kîj kûleya, kûleyan, xêrtir e? Berê kûle hebîn. Vêca dînê îslamê hat, yanî mixabin sîstemek, nîzamek hûrî dîtin. Yanî însan, însan, însana ji xwe re dikiran kûle. Vêca dînê îslamê mucadele bi vê nîzamê ve re kir, vê yanî kiryara însan re kir, mucadele pê re kir û di va ji hûlê rake vê sîstema Vê vê sistema nebaş holê temam bi temam bi timê rake, vêca her teşwîqa insana kir ser azadkirina kûla. Qurana pîroz gelê gelê ser vê ser dikene û ehadîsên pêxemberê Xwedê gelê gelê ser vê nuqtê di ser dikene. Vêca min got, bêje Ebû Zer dibêje min got, Eyyu Rîqabê efdal û azadkirina kîj qismê kûla efdaltir e? Xêra we bêhtir heye. Yanî me kûle çeşîd çeşîdê kûle hene. Vêca azadkirina kîj kûleyan herî fazîleta we bêhtir e, xêra we bêhtir e? Qale enfesuha inde ehlîha, ew kûlên li cem xweyê xwe, cem efendiyê xwe, cem seyîdê xwe qîmetê wî pir Yanî gelek li çavê efendiyê xwe de, seyîdê xwe de, xwediyê xwe de gelek qîmetdar û gelek xweyê wî hejî bike. We ekseruha semenen yê bihayê wî, fiyetê wî, fiyetê wî weya wê çi jin çi mêr, kûle fiyetê wê kîjêk melîme dikirîn û azad dikiran. Gelek pere didan pê û dikirîn û azad dikiran. Ha heçî fiyetê wê bilindtir, ew ji hemiya xêrtir e. Qultu, Fe in lem ef'el, qale tu'inu sani'an ew tasna'ul exreqa. Vêca min got, Ya Resûlê Xwedê, heger ev ji min neyê, eneka bin perê min nebe û yanî ez mesela cîhadê bikim, ez biçim cîhadê û an jî ez mesela ebda azad bikim û hêsîra azad bikim, êxsîra azad bikim, azad bikim, ez ê çi bikim? Qale, Vêca Pêxembera Xwedê hûnê cewaba min da, Qale tu'inu sani'an ew tasna'u li exreqa. Yê ke kor be îşê xwe pey bîne, tu ohrîkariya wî bikî. Yanî îşa zane lê belê quweta wî lî nabire pey bîne. Vêca tu ohrîkariya wî bikî. Vêca we ew tasna'u li exreqa yek dijî nizane îşê xwe pey bîne. Nizane îşa. Yanî ji heq îşa nayê der. Em jî nikare tamîratê ya tiştê ya xwe bike. Yanî îşê xwe nikare pey bîne, te jê re îşê wî pey bînî, karê wî pey bînî. Belê. Qultu ya Resûlallah, eraeyte în dauftu an ba'dil amel? Min got, ya Resûlê Xwedê, vêca heke tu çi dibêjî? Heke ez va tiştê hûnî jî aciz bim, yanî ez nekaribim va jî bikim, yanî quweta min li va jî nebire, ez çi bikim? Qale, tekuffu şerreke anin nas. Nemasa yanî kêm kêm nexwe çi bike neqenciya xwe, zirara xwe, xisara xwe ji insana biparêze. Yanî zerara te bila nede insana. Ti feyda te nade wa, bila nexwe zerara te jî nede wa. Hefza xwe bike û ji zerara insana ti zerarê nede insana. Tekuffu şerreke anin nas, şerrê xwe û neqenciya xwe û xiraviya xwe û zerara xwe ji insana dûr bigire, zerarê nede insana. Fe inneha sedeqetun minke ala nefsike, ev ji te re ji bo te sedeqek e, ev ji bo te sedeqek e, ev ji bo te xêr xêrek e. Ev jî xêr e. Yanî ti kes nikare bêje ez nika xêra bikim. Çimku deriyên xêra gelek gelek pir in bi awayekê mutleqa hûn ê bikaribe xêrekê li vê vê heyata heda bike. Her kes hûlî li li xêra deriyê xêra de bixebite dinyaya safî bibe û dinyayê xweş bibe û dinyayê tijî seadet û ferahî bibe. Xwedê me bike ji wayên qenc. Ev hedîsa he muttefequn eleyh e. Yanî hem Buxarî û hem Muslîm her diko vey ra ev hedîsa he neqil kirine. Her diko jî cih dane vê hedîsa he li kitêba xwe de. Hedîsa 118ê Hedîsa 118ê gura rîza ji sêrî ve rîza Riyadussalihînê. Ve an Ebî Zerrin enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Zer, Xwedê jê razî be, hatiye neqilkirin, hatiye rîwayetkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Yusbihu ala kulli sulamey sulama min ehedikum sedaqetun, fekullu tesbîhetin sedaqetun ve kullu tehmîdetin sedaqetun ve kullu tehlîletin sedaqetun. Hûlî dewam dike, dibêje, Wextê Mirov li mirovî biya sibah, yanî her sibah, her wextê li mirovî biya sibah, li ser her weselûkik, her yanî mafsal, mafsal weselûk, mesela ev ev weselûka tilya wan e, ev mafsala tilya wan e, ev mafsala destê wan e, ev mafsala milê wan e, wesaîre. Yanî ser her hestî û weselûkêk, hestî û weselûkên, mafsalên, mirova sedeqeyek wacib dibe. Divê ji ber her mafsalêkê xwe ve, ji her hestî û weselêk yê xwe ve mirov sedeqekê bide, sedeqekê pey bîne. Fekullu, vêca ço pey bîne? Ew qumbolê mesela em jî 300 û nêzîkî 360 Weselûka mefsala wucûda ma dane, li bedena ma dane. Wisa ji ber her yekê ve hûn ê çawa sedeqekê bidin? Malê ma tîravê dike? Malê her kesê tîravê qasê nake. Vêca Pêxemberê Xwedê şîrove dike, îzah dike, dibêje, Fekullu tesbîhetin sedeqetun. Her tesbîh, dibêjî Subhanallah ev sedeqek e. Ve kullu tehmîdetin sedeqetun. Dibêjî Elhamdulillah. Welî ji dila xwe ji kûr û dûr û ji dila safî dibêje Elhemdulîllah, sipasî ji Xwedê re, hemd ji Xwedê re. Tu hûlî bêje ev sedeqek e. We kullu tehlîleten sedeqetun. Dibêjî La îlahe îllallah, la îlahe îllallah. Yanî ji bilî Xwedê mebûdên bilheq tinîne, xwedayên bi heq tinînin. We kullu tekbîretin sedeqetun her kelîma Allahu Ekberê dibêje Allahu Ekber. Xwedê herî herî mezin e. Xwedê herî herî bilind e. Xwedê ji her tiştê meztir e û ji her tiştê bilindtir e. Tu hûlî bijî ev jî sedeqetun sedeqek e. We emrun bil me'rûfî we sedeqetun Hoydana insana li ser qenciyê sedeqek e. Tu bêjî yekê vê vê tiştê her qenc bike. Tu rêya qenciyê şanê insana bidî û hoy bidî ser qenciyê ev jî sedeqek e. We nehyun anil munkerî sedeqetun. Tu men'a insana bikî ji neqenciyê ev jî sedeqek e. Tu wa insana yanî ev biparêzî ji neqenciyê men'a wa Bikî ji neqencî ev jî sedeqek e, we yuczi'u min zalike rek'etanî yerke'uhuma mined-duha. Biço ji ber va hemyo va tiştik heye, va hemyo tîne cih. Xêro va hemyo tîne cih. Her çokî te ew hemî kirîn çi tişt e? Di rik'et nimêja selatudduha. Nimêja selatudduha çi tişt e? Ew nimêja wextê ku roj derketiye û roj şeriqiye vêca qederê rimekê, qederê rimik, rimekê em bêjî du metra bilind biye yanî dev hî nebî nîvro ji beriya nîvro qederkê yanî piştî em bêjî Tov zeriqî, tov derket, roj derket û em bêjin çiqasê nêzîkî saetekê mû nimêj bike. Yanî di rik'et di rik'et mû nimêja bike heta şeş rik'eta jî mû bike. Bêje di rik'et nimêja selatu duha dikeve ji ber va sedeqa hemiya va. Her rû tu di rik'et selatu duha bikî her cokî te ev qencî he hemî pey anîn. Rewahu Muslim ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye. Îmamê Muslim neqil kiriye kitêba xwe de cih daye cih daye vê hedîsa he. Hedîsa 119ê. Ve an Ebî Zerrin dîsa ji Ebû Zer radiyallahu anh Xwedê ji razî be hatiye neqilkirin dibêje qale qalen nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme dibêje pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got uridat aleyye a'malu ummetî hesenuha ve seyyiuha Kiryarên ummeta me hemî şanî min dan. Hatin pîş çavê min va Rebbil Alemîn ew şanî min dan nîşanî min kirin, nîşan nîşanî min kirin û anîn pîş çavê min va. Çi qencên ummeta me û çi neqencên ummeta me. Hesenuha we seyîuha, çi xwe başî û nebaşî, çi qencî û neqencî, çi qa kiryarê emelê ebd ummeta me heyîn hemî anîn pîşe bi min va weke eynekê anîn pîşe Xwedê şanî min dan, fewecedtu fî mehasîni e'malîha el-eza yumatu ani't-terîq, min nof Qenciyên ummeta wê lîsta, wê qaîma qenciyên ummeta xwe de dît, çi dît? Îmatatun el-eza el-eza yumatu an-terîq yanî ew tiştê ku ser rêka û rêya insana de eziyetê bide insana, insan pî narehet bibe, miwaş hûlê rake, miwaş wê de hilîne, Ev jî li wê lîstê de hebî, ew jî li wê qaîmê de hebî. Yanî îmatatul eza an îmatatul eza an terîq. Yanî tişta ku em mesela em bijî weke darekê, weke berekê, weke em bijî kelaşekê, weke hestiyekê, yanî lingê insana bikeve, insan lî hiltepilin. Zerarê bide insana, min wê ji hûlê rake, me ev jî dît. Her tiştê hûlê hindeh xwe biçûk jî min li wê lîstê de, wê qaîmê de dît. Ji emelê ummeta xwe ew ji we emelên qenc, me ev jî dît. Ve wecedtu fî mesawî e'malîha en-nuxa'ete tekûnu fil mescid la tudfenu. Min li vê ca li nav neqencên ummeta xwe de dît, gunhên ummeta xwe de dît. Çi dît? Haşa em bijî tif bike mizgeftê. Tif tif bike mizgeftê. Yanî mizgeftê bilewitîne. Çi tif kirinê, çi haşa belxema xwe bavije, çi tiştikê mesela tiştêk em bijî hin çöp, tiştê welî ji berîka xwe derîne bavije mizgeftê. Yanî mizgeftê bilewitîne. Mizgeft yanî mala Xwedê, mescida bilewitîne. Me ew jî dît, ev jî ev jî guneheke, guneheke û gunhên ummeta me. Yanî ev tiştên hûrî mûne bije. Ha ma min çi bî? Min tişkûke mesela avêt mizgeftê. Em bijî qaqilê sîsikikê min avêt mizgeftê. An min mûyik ji serê xwe vekê avêt mizgeftê. Ma çi zerara we he? Bilo min we nebije. Tişta biçûk jî mû pê mizgeftê bilewitîne. Ev guneh e. Manî me mizgeftên berê xwişk û birayên delal ne hûlî mehfîr bîn û berr bîn û hesîr bî tiştê welî nebîn, qûm bî û ax bî. Yanî binê mizgefta mescida pêxemberê Xwedê hûlî bî vêca mesela hin hebî haşa tif bikin mizgeftê. Malî me însan hingê tam yanî îslamiyet hat ew medenî kirin. Ne hemî kes ne medenî bî. Nuhû jî mixabin hin hene mala xwe pîs dikin, mizgeftê pîs dikin, mala Xwedê pîs dikin. Ha yanî me ev jî ev jî gunehek e min li wê lîsta wê qaîma û gunehên ummeta xwe de me ev jî dît. Ev jî gunehek e. Ên tiştên herî herî biçûk muhtemel e xêr be, dereca mo pê bilind bibe, tişt hin tişt hene û gelî gelîk mo biçûk dibîne, hal ew e ew jî ji mo re guneh e, dereca mo pê kêm dikeve, xêrê mo pê yanî kêm dibe. Belê, Rewahu Muslim ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye. Fî la tudfenu hem ew tekunu fil mescid la tudfenu yanî em bîjî Tiştek mizgeft bî bilewite hebe, vejo min wê defin neke, min wê neveşîre, min wê ji halê raneke. Min ew ji bîr kiribî, ha min ew jî tercûme kir. Hedîsa 120ê. Wa an Ebî Zerrin radiyallahu anhu, ji Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje enne nasen qalû ya Resûlallah zehebe ehlud dusûrî bil ucûr. Hin însan hatin nik pêxemberê Xwedê. Enne nasen qalu hin însan hatin hûrî ji pêxemberê xwe de re gotin, Ya Resûlallah, zehebe ehlû dusûrî bil ucûr, zengîna dewlemenda xêr hemî birin ji xwe re, em feqîrî û em nika ev xwe xêra bikê, dewlemenda xêr hemî birin ji xwe re, ti tişt me re nehiştin. Belê, Yusallûne kema nusallî, we çawa em nimêj dikî, ew ji welî nimêj dikin, zengîn jî nimêj dikin. Û we yasûmûne kema nasûmû, çawa em rojî digirin, ew ji welî rojiya xwe digirin. Û we yetesedeqûne bifudûlî emwalîhim, vêca malê we pir e û ji malê xwe yê zêde sedeqa jî didin. Ev ji me nayê, wey me nimêj dikin, wey me rojî digirin, vêca ji me cudatir Yanî ji xeynî vê, ji xeynî vê em tev de dikin, em û jî ew jî dikin, vêca tişt hene. Ew bi xwe dikine, yanî em nikarî bikin, Ve yeteseddaqûne bi fudûli emwalihim, malê xwe ji malê xwe yê zêde sedeqa didin, xêr û xêrata dikin. Qale eweleyse qed je'alallahu lekum ma teseddaqûne bih, ew bi ha qey Xwedê îmkanek îmkan nedane hewe ku hûn bi we îmkana sedeqa bidî. Yanî îmkana sedeqê qey Xwedê nede hewe, ey feqîrno. Înne bi kulli tesbîhatin sedeqetun, Her subhanallah gotina subhanallahê sedeqek e. We kullu tekbîretin sedeqetun, Gotina her Allahu Ekberê, anîna tekbîrekê, bêje Allahu Ekber, sedeqetun, ev sedeqek e. We kullu tehmîdetin sedeqetun, Gotina her elhamdulillahekê sedeqek e. We kullu tehlîletin sedeqetun, Gotina Zikirkirina her La îlahe îlellahkê sedeqek e. Ve emrun bil ve emrun bil me'rûfî sedeqetun. Haydana tişta qenc li insana sedeqek e. Yanî tişta qenc ma insana hay bide, teşwîq bike sedeqek e. Ve nehyun anil munkerî ji dûrêxistina insana, men'a insana ji tişta neqenc sedeqek e. Ve fî bud'i ehadîkum sedeqetun. Heta yek ji hewe biçe nivîna jina xwe. Yanî ew munasebeta jin û mêraniye pey bîne, yanî biçe nik jina xwe jî, nivîna jina xwe, ev jî sedeqek e. Yanî ev jî hewara xêrê ke, bêje hewa çi ji Xwedê divê. Qalû ya Resûlallah, eyetî eheduna şehwetehu ve yekun lehu fîha ecrun. Ya Resûlê Xwedê me yên di fêhm kirin lê belê me fêhm nekir. Yanî çawa yekê biçe nivîna jina xwe û haşa şehweta xwe pey bîne û yanî şehweta xwe pey bîne ev ço jê re dibe sedeqe. Ji bo nefsa xwe diçe, ço jê re dibe sedeqe, ji bo zewqa xwe diçe. Wela me fêhm nekir Resûlê Xwedê weya ku çawa weya kun lehu fîha ecrun qale vêca Pêxemberê Xwedê hûlê got, Eraeytum lew wede'eha fî heramên ekane eleyhî wizrun vêca qey hûn nizanî. Mesela em bêjin haşa neçe cem helala xwe. Neçe nivîna helala xwe, jina xwe, yanî jina jina xwe ya li bin mehra wî de, yanî wê îşê mesela hûrê pey neyne, vê îhtîyaca xwe hûrê pey neyne û biçe nik yek heram, yanî haşa tewesula zinayê bike, ekane aleyhî wizrûn, ev jê re guneha yan na, fekezalike îza wedeaha fil helal kane lehu ecrûn. Nexwe eynî hûrî wextê xweş heramî vede û mehtaciya xwe, îhtiyaca xwe bi helalî pey bîne, ev jî jê re sedeqek e. Min hûn çira fêm nakî? Belê, xwişk û birên delal bila vê dê bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.